Rojava TV ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşiyê be. Ji bernama Bersifa Rast silav û rêz. Xeleka me nîvê heftê li bajarê Qamişloyê. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine. Kamê bi hev re nav kolanê bajarê Qamişlo bigerin û bersifa xwe nî rast bigirin hûn min xelatê xwe jî belav kin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Merhaba, hele ya, quwet be çawa de? Sax be, çawa ye, baş rehet e? Em spasiya we dikin û qenata we Rojava dikin, ser çavê min destê we sax be. Sax be, quwet be ji te re jî, saeta te jî, saeta te jî xweş be, kam te nas bikin? Ser çavê min, ez Elî me ji Qamişlo ji Lêliyê me. Bê ser çava ji xwe vê yekê va te danî hele yab jî. Xwedê zibûnê min kî da hele yab erê wele. Û ev navaya deng dayê li dinyayê, li cîhanê erê wele. Ha ji ber zibûn dihatin digotin hele yab te navê vir jî kir hele yab. Kir hele yab û kî dibê hele yab qehwayî çiqa nexweş bî jî dibê xweş çêbibe. Erê wele her bijî her bijî ji te re ser te sax be. Tu ji kengî di vî karî anê dikir? Xwedê ev teqrîben ket sala 52 û şeşa teqrîben. Erê wele. Ev pênc sal te berê vî kayê te di karê din dikir? Min lêkirin kiriye, min nicarî kiriye, min temirhindî û erqsûz difirot. Ez di jiyanê de gelekî teebîm elhemdulillah. Ji fedra Xwedê. Saeta te xweş bi, quwet bi ji te re. Bi rastî ew dengê te nî xweş me me kişand aliyê te. Ez ê xidmet Berê sal berê em dest me rabjê xwe bikin te ji ber tiştek gotibaya. Ez çi bêjim? Ew mewala te digot, ew sira te digot. Wez lê ber te bûyom. Lê te min nedidî, lê te xwe li min ax nedikir xwedî. Here keçê tu ji min re nabê, we ji te re nabim, hilî ji riya min, hilî ji riya min ax, hilî ji riya min. Ev nîv meqtayê bes çavê min te. Dinya biçikî germ e. Berê wela her bijî ser dengê te sax be. Sax be. Em televîzyona Rojava ne. Sax be. Navê bernamejê me Bersifa Rast pirs û xelat me re ne. Em ê pirsa xwe şev ki te rast da em ê xelatê dî te. Keremdar be. Gelek pirs me hazir kirine. Tê kê bi destê xwe bikişînî. Yekê tê bikişînî. Avêna corê bikişînî. Êrê ka wê rast. Pirsa te stran derketiye. Ez ji te stranê bêj te ji bibêj vêya a kê yî. A kijan hunermendî ye. Dibêje strana agir ketiye dilê min. Dibêje ya ya kijan hunermendî ye. Yani şairê kijan hunermendî vatî gotin agir ketiye dilê min. Agir ketiye dilê min ez bêm belkî a Zibêr Saleh yimkin. Ez ê îhtîmala ta bidim te. Dibêje Bîtocan Diyar Dêrsim Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo agir ketiye dilê Mihemed Şêxo. Deqakê. Pirsa tev de kesak de ketiye a strana dibêje agir ketiye dilê min. Dibêje aliyek ji hunermendî vatî gotin Bîtocan Diyar Dêrsim Mihemed Şêxo. Bê Bîtocan ez ê ne wilo? Pirsa tev de ket. Bersiva te hîn dawî çi ye? Ew e xelas. Ew e ew e. Çi ye? Ev camêrane navê îna me. Bîtocan. Tu diyê Bîtocan e. Bîtocan e. Tamam. E. Ew ne va dikare. Belê wala her bijî her bijî ji te re. Çavê min te. Her bijî wer jî destê we sax be. Ev xelatek me re bihê ew ji a Bîtocan e. Kerem bik. Ev xelata te ye? Xelat me re bihê. Destê we sax be. Tu dawî de tu çi dixwazî ji me re bêjî? Di dawî de min spasiya û qenata we dikin û destê we sax be. Ev stran te dest pê got gote got min nîvê yê gotî. Ka tu kaş ber ca nîvê yê nî din berdewam bike yanî bikemilîne. Bêşter stran kê dibêjin. Ê de yê ka diş ber bêjin. Edûlê digot lolo derwêşo min tu malî zorî zehfî giran. Îsal jî te navê min ê destê xwe li binê bêrîka xwe bixista kulmik şekirê. Xilo xavî li nav lê bixista. Vê tilîka serî zeytûnî gustîlka almez. Silav û rêj were ser çavê me. Saet xweş, malî ava, em kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş. Gelek spas, saet xweş. Ser çawa yî? Ser çava ya ehla û sehla. Serçava hatî. Wey sal bi çayê te hezar sal bi. Navê te bi xêr? Navê min Saz Welîd, ji min têgim Ebû Şêro. Bê ser çava. Te got Saz Welîd yay mamoste, tu mamosteyê çi? Ez mamosteyê riyadiyat im ez. Ez mamosteyê riyadiyat im û ji ji kevn di min tedrîs dikir. Ji seb'a û timanîn di ez li cem we li medersa Qijlê min tedrîs dikir. Medersa Qijlê yek ana dora kirin Selîm Seyîd. Ew cê Bajarê Amûdê. Bajarê Amûdê min min ders da zarokê Amûdê. Ya ehla wesahla. Saeta te xweş be. Quwet bi ji te re. Û ana em çûnin, taban ana çûm teqaud ana, bi îtîbar em bi emr mezin bûnin, me ana me xwe reyhandî. Me îca hewlandî ev karê ana ku dibînin vî karî zana dikim haliyen. Belê ka kaş me hebkî behsa karê xwe jî bike. Karê me ana haliyen ev mihela jê dibe sihiyê û kehreba. Taban me kir sihiyê kewnin û zavakî me hebû mielimê sihiyê bû. Min jê re xira daxistin, ew wîna xira dibirin û min jê re gudê jê me kir karê sihiyê. Û di ber qelemên kehreba jî hin tiştê îsafiyat, lempak bi, birîzek bi, fîşek bi tişkiro bi, ew jî dibêje nûek ji ji dibêje ji musaedê ji bona dibêje mesrûfa malê kem eleqel. Her bijî ji te re, Xwedê Teala emrê te dirêj bike û quwet bijî ji te re. Sax be, em kêfxweş bûn jî bi dîtina te. Sax be, sax be. Em jî kêfxweş in hatina we û dîtina we û û dibê ser çava. Wey sax be. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Em ê pirsa xwe ji te bikin, te rast da em ê xelatê bidin te. Tu mişkile tinê. Kerem bike ew ser çava pirsa xwe bêjin. Gem karibin em cewab bînin. Pirsa me tê bi destê xwe bikişîne. Gelek pirs me hazir kirin tê kê bikişîne. Ma got pirsa we li gor imkaniyetê me em cewab bînin. Ev in tê kê bikişîne. Ka. Pirsa te gotinên pêşiyayî. Yani çên ê berên çên pêşiyê me gotinê ê bav û kala wan in. Gotinê wek meseleyê kevn jê dibêjin yanî. Va min hazir kiriye. Min hevokek cumlak hazir kiriye. Ez ê ji te re bêjim tê ji min bê vêya tê çi watê. Wataya wê çi yanî mana wê çi ye. Dibêje ava di golê de bimîne genî dibe. Ev êya tê çi watê. Ev selfan ku çêdibin di di waqeyê me de, di heyata me de ew selfa ku te hişt rokê di dua siya wê çi wê tebîat jê derkevin. Wê mişkile firehtir bi, wê mişkile bêtir meztir bi. Feqet imkan çiqas wê mişkilê tu bidebînî, tu zû bihelîne bêtir tê jê xelas bi, bêtir wek bêjî tê tê xwe mirtah bikî yanî. Fe ji vê meseleyê tê gotin û av çiqas di golê dimîne genî dibe. Bes got tu derxi zû derxi ew lewnê kesk nabe, genî nabe, tê mirtah be ekîd. Yani tu dibêjin û tiştî cihê xwe nemînin ya wê deqê de derkevine yani çiqasî bimîne ew qas. Ewa çiqasî bimîne ev qasî tehdê bike, ev qasî wê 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 mudaefatê hebe, ev qasî wê meşakilê wê çêbibe. Çiqasî got çêbû ku hûn zû jê xelas bûn ez betir û lo bêtir hûn ê mirtah bin, bêtir meşakil tune, bêtir wê miro Nefsiyê mirtah be. Mana vê go vê mesela ev e. Ew xwe min e gelek watê wê hene. Yanî gerek em bêjin te got ser waqe yani ser rewşa em tê de gerek her tişt biherike jî. Yanî însan jî gor xwe nemîne, xwe pêş xîne, xwe xwe bixeyirîne. Her bijî ji te re tu bi ser ket em ê xelatê bidin te. Kerem bike ev jî xelata te ye. Sal bi saeta te jî xweş be. Bi çi de ye. Û ez şukra we dikim xortê we ku em bîn bi rastî em ba kêfxweş in yanî ê nû hatî wilo yanî ana heta ana ez ez tilabin xwe dimîn ku wek wilo ez wa dibîn mistewak bilind çêbûn bi ser ketinin kêfa min gelekî bar tê yanî wek hen û ez taba xwe îca ez bîr dikim feser çava hatîn û ehla wesahla. Ji xwe em jî mesela yanî çawa bi saya mamosteyê me nî kevin bûn ê ku ew rê da me ê ku zimanê me me dielmî me fêrî ziman dike Yanî her kes radibe wexta ku hinek pêşengî hebin, hinek pêşayî hebin wî fêr bikin, helbet ew ê jî gor wî wê rabe. Ekîd mu dersê berê jî belkî ez dizan belkî hûn ne hûn min ne miqta mu dersê berê mu dersin teebîn û û cîrin cîrin gelkî xurt rakirin ana gelek şagirtêm ê ku xercînin ana textorim mühendisin ez dirim kîjan îyadê ya walla te sazêm bû Ez herim bicem kijan walla ya te sazim yani gelkî kêf ez wana kêfxweş muxtaz wana dibînim û xwe berê war teban yani rastî gelkî yek dibêje. Saet xweş ji xwe ana ana ezmûnin jî tu ji bo wan bo şagirta tu şîretê te ji wan re yî. Xwedê a esasî ji war e talbê go go tebî bi ser xwe wê wê entacê bike wê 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 bi ser keve. Talbê go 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 ne tebî bi û û serê sibê heta êvê razayî bi û nexwendibe Tu ew çi bike ew tişkî bi ser tişkî naxe. Û talib gerek hay ji xwendayî hebe, gerek ro bi ro bixwîne, gerek terakum di xwendayî çênebe. Ne derza îro bacên sibe, derza îro îro dixwîne, derza sibe xelas. Golo xwend ekîd wê bi ser bikeve. Ema me eda zar û talibkî muhemil e û talibkî la mubalê û mîn razayê û sibê heta êvarê û be wextê îmtîhanata wela zê musaxerata û neqil wevaya ev talibkî faşil di heyata xwe de wê faşil bi fîma bad. Yanî textorê faşil û mendisê faşil netîcak berê faşil e. Ê nacih û ê çi awaya bi ku berê te ser xwe teebiyê û xwendiyê û ji xwendina xwe fêm kiriyê û avaya. Saet xweş em kêfxweş bûn dîtina te. Camê iznê ji te bixwazin. Xatirê te. Kêfxweş bûm gelkî. Ez jî kêfxweş bûm hatina we gelkî û ez şukra we jî dikim. Bi ser çava hatin kengîn vê jî vê jî biran ezîz in û ser çava. Ya ehla û sehla we jî ser çava. Merhaba ya bo, merhaba çay. Xwe bi şer kerem bikrûnê rûnê. Kerem bikrûnê. Em karin vê yekê cem te rûnê. Kerem bik. Sax bi keremdar bi. Çawayî sihet çawayî. Sax bi elhamdulillah biqedin. Sax bi kam te nas bikin nayê te bixêr? Navê min Beşîr Seyîd Hebîb, Beşîr Derwîş. Ê ser çava ya bo me dît tu rûniştî em jî vê kir hatime berê xwe da te. Ehlen sehlen ser çava. Tu vê yekê çi diki, tu çi karî diki? Xwedê ez ti karî nakim ez betal im. Emir çû. Em ji xwe dadikim pişkî saetkê duwar vir diwenisin em dirin malê. Ka jiyan te çawa derbas bi? Xwedê cîhan xweş û nexweş e. Xweş û nexweş e. Xweş e zimanê me yê, welatê me yê, miletê me yê û nexweş ev tehda ku min dibînin vê vê zilma hanê û xela û alem alem perîşan in. Erê wala rast e. Yek xita yek welatê xwe de jiyan bike û bi zimanê xwe biaxive wê çaxê jiyan pir xweş e. Û ji xwe te got jî ku ev tehdê û zilma ku ser me tê jî Bes li ber dijî devê me tekoşînê bike, merov berxwedaniyê bike, merov muqawemeyê bike. Ha heya ji me bê em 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 ê ber xwe bidin. Em welatê xwe teslîmî xerîban nakin înşaellah. Sax be ya bo Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Sax be. Ehlen we sehlen. Em jî televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re yê. Me pirsin hazir kirin tê kê destê xwe wiştî te ra zamê xelatê din te. Wey ser çavê me. Ehlen û sehlen. Me dît rûniştî jî me got me deqa şweqtê te jî bin. Ser çavê me sehlen. Wey tu sax bi Çi lazim be ez bin xidmeta we de me. Walla tu sax bi ya bo Xwedê Teala emê te dirêj bike. Ehlen û sehlen. Ev ev pirsê me ne tê kê bişî. Kerem. Berê ka. Ez ê şer bixwînim. Kerem. Pirsa te dibêjin navçeya Çindirêsê. Dibêjin li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Efrînê yî. Dibêje Çindirêsê? Li Efrînê yî. Ha ez îhtîmalata nedim te. Tu jê bawer e. Wala Cindirêsê bi xêr Efrînê yî. Tuwazê bidime ka bidime. Dibêje Kobanê, Dêrik, Hesekê, Efrîn. Na Efrîn. Efrînê. Ya bo bi cî se got te pê de xiste û tu wî alî navçeyê nas ki? Xwedê ez neçûm wir. Bes zanim Cêndrêsê alî Efrînê yî, li Efrînê yî. Berê wela her bijî ji te re. Ji xwe jî navçeya Cêndrêsê li bajarê Efrînê dikeve. Bajarê Efrînê û bajarê me yî. Ew jî ji xwe bajarê Rojavayê Kurdistanê yê. Em ê xelatê bin te. Kerem bik ev xelata te yê. Ew saeta we xweş. Ez ji we memnûn im. Sax be. Ya bo gotina te nî dawî çi dawî de çi dixwazî bêje? Şîretek bi, gotinek bi. Ez dixwazim ku em yek bin, em destek bin û em kar bikin berê welatê xwe û miletê xwe de ku em çikî jiyana xwe xweştir bikin. Em vê dixwazin, ma em ê çi bixwazin? Heyat dinyayê ev xweşbûna dinyayê ku em yek bin û em bi hev re bin û welatê me xweş be wê xweş be. Ku ne wilo be zehmet ji me re. Dijminê me pir in. Ebo ji bo ev dijminê vê ku ser me kar dikin ji bo wan tu çi dixwaz bêje? Yanî peyama te ji wan re çi ye? Ê ser me kar dikin. Tu dî dora me te got dijminê me pir in û dijminê Kurda pir in. Axirbe marûf e. Ê wele em kar bikin wek niha min got min got em bi yek bin û em destê xerîban nexin nav xwe de û hayê me ji me hebe. Û her bijî Kurd û Kurdistan. Wala her bijî ji te re jî em kêfxweş bûn ji dîtina te. Bizna te em çûn. Saet xweş. Kêfxweş bûm dîtina te. Silav. Saet xweş hele ya bo saet xweş gelek spas. Merhaba şer çawa yî? Ser çava. Silav kam te nas kinay te bixêr? Navê min Metîn e. Belê ser çava. Tu çi karî vê dekê dikî? Xwedê karê eqara da. Belê wela. Ehla wesahla. Ê ka karê we çawa derbas bi? Bajar ber çi didire? Hûn kar ê vî karê dike helbet nerîna wî jî heye. Ya rast. Wela karê me kar baş bi rê dire. Bes pişkî wed'ek istiqrarek siyasî çê bi gelekî baş dibe. Ana hemû teweturat hebin istiqrar siyasî tine bi. Yanî bazarê me bilind dibin û dadikevin ne misteqir e. Ana esarên eqarata ser çi esasî bilind dibin û esar dadikevin? Esarê eqarata bilind dibin ji ber ku mewadê ji me re derbasî vir dibin di meabira re de gumrikê lê zêde dikin. Ew jî tesîra xwe li mutehida dike. Mutehid jî di vir de jî mecbûr in şiqê xwe biha bikin. Ev tesîra a eserekeyî ev. Yanî ev a herî tehdê zêde dike ev e. Û remil biha dibe, blok biha dibin ya hemû tişt do bilî li vir. Ha giş meaberê bi girêdayî. Giş meabira bi girêdayî yanî giş mesela gumrikê û meabirayî. Belê. Bê ser çava. Em ji televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re yê. Pirsa xwe tê destê xwe bikişîn. Gote rast da em ê xelatê bidin te. Wê ser seran ser çava. Kerem bike. Sağ ol, kerem dar. Pirsê xwe min derxînin. Kerem tê kê bikişînin. Belê kap. Pirsa te mamik e. Yani hizore ye. Belê ji te pirsim tu wan çawa ne? Xwedê pişkî zehmet li ser me giran e. Wala vê hefteyê me hazir kiriye ji te bêjim te rast e ji xwe vê xelatê dide. Kerem bike. Dibêjî tişek heye gote got te şkenand. Ew çi ye? Te got İştegalî ye. Erê bes çi ye? Gava tu diştexilê tu dişkîn ew e gotinê tey gotine. Erê çi ye? Ew jî mamka me jî ew dibêj dibêj wexta tu diştexilê tu dişkîn. Dişkîn ser te derbas bûye? Wala derbas bûye bes. Pirsa xwe te destê xwe kişand. Gotina min e. Yanî gotina ez dibêjim ez dişkînim. Gotina min e. Erê ew çi ye? Ewa tu dişkînî çi ye? Wala ser me zehmet ye. Me rezewtî. Soza me ro iştexaliya me ro yanî ew e. Tu dibêje? Godema got tu dibêje ya tu deng dike dişkîne, tu dişkîne. Bersiva te nî dawî çi ye? Wala wa me got mer derneket xeyo. Wala te pirsa xwe bi destê xwe kişand. Pirsa te ev derket. We bi keyfxweş bûn dîtina te. Gotina te nî dawî çi ye? Dawî de tu çi dixwazî bêjî riya televîzyona me re? Em spasiya we dikin û em bi hêvî ne ev wilo tiştê hanê berdewam bikin ji nav xelkê di baş karê gelekî baş e. Saeta we xweş. Bê saeta te ji xweş be em kêfxweş bû dîtina te saet xweş. Alo Xwedî Bişter çawa yî? Serçavê min çawa yî? Sax bi serçava kam te nas bikin. Fêsel Ehmed e navê min, ji bajarê Qamişlo me, karê mekteba ticarê ama û ticara aqarat tiştê wilo. Berê ser çava ev ji kengî tu ev çend sal te tu vî karê hanê dike? Teqrîben deh sal. Deh sal çêbû, xweş çêbû. Berê xweş bi ji te re, saeta we xweş be. Em jî televizyona Rojava ne, ji xwe îro em dak em bûne mêvanê bajarê we, bajarê Qamişlo, em nav kolana digerin. Ba em te rast hatin, em ê pirsa xwe ji te bikin, te rast em ê xelatê bikin. Tamam. Bêje. Min pirsê xwe derxîn tê kê biçî. Ev yekê biçî. La la bal bal ev kir tu. Berê pirsa te dibêje hunermend Tehsîn Taha ji ku de ji ku derê ye? Zaxo. Ez ê ihtimala ta te dibêje Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Ji Zaxoyê, ji Zaxoyê. Ez bêjim ji Zaxo bû. Bakur, Bakur wala ez bêjim. Wala ez bêjim Bakur. Ewala şet bê Rojava Herek tiştik dibêje, herek tişkî dibêje ba. Ê tu dibêje ku derê pirsa te me dibêje hunermend Tehsîn Taha ji ku derê tu dibêje ku derê. Başûrê Kurdistanê. Got Bakur tu dibêje. Na Başûr, Başûr. Başûr xelas. Dibêjî ji Başûrê Kurdistanê ye. Te û hunermend Tehsîn Taha te pê bîstî tu nas kir? Gelek cara ser Facebookê darî dikim. Ji hunermendekî me yê kevn e dengbêjek jî. Belê. Tu dibêjî ji Başûrê Kurdistanê ye. Belê her bijî ji te re tu jî ji xwe tu jê tu bi ser ket em ê xelatê bidin te. Bi ser çavê wî. Kerem bike ev xelata te. Saet xweş malî ava. Xwe gel xelat ji ê pişka mîrê re. Her yek tiştek ji min re dibêje. Na wela her yek tiştek got. Na ez an bêjim. Her bijî ji te re ka gotina te nî dawî riya televîzyona me re gotina te nî dawî peyama te çi dawî tu çi dixwaz bêjî. Qenata we gelkî xweş im kêfxweş bûm naskero em mutabeyê we ne û her timî mutabeyê we bûn ez bêjim hemî tişt rast tê de ye. Sav saeta xweş. Televizyonê dişopînî jî. Nerîna te tê di çi ye? Pêşinyarek te yan îqtîrahek te jêr gotina te çi ye? Na na ez dibêjim yanî heya ana gavê we giş sehen û nata we xweş im ez bû ti xelatî ti şaştî tê tune ye. Bes. Lê her bijî serem kêf xweş bû dîta te saet xweş. Alo quwet bij serçawa ye. Medê bab serçavê mala sala. Serçava. Wey sax be çavê te hezar sab kam te nas kinay te bixêr? Navê me Dilovan. Belê serçava tu ji kû de kê yî? Ez ji Lêliyê me. Ha tu ji bajarê Qamişlo yî. Bajarê Qamişlo. Belê. Ji xwe va îro tatî bazara Lehdê ca yekşemê. Sûka Lehdê yê em tên min bûza nîz bûzê difiroşim. Wekî din tu çi karî dikir? Berê masî difirotin. Îca cew germ bû. Masî nema elem dikirin. Rabû me kir bûz. Cew germ bû me kir bûz. Min bûz daxistî. Ha û ana ew masî hene ya na çawa? Masî hene bes kêm in kes nema dikir cew germ bûyî rabû cem me xulpand bûzê. Me bûz daxistî. Berê saeta ew xweş bi quwet bi ji te re. Em jî televîzyona Rojava ne ji xwe bernamicikî me heye navê bersifa rast pirs û xelat me re ye. Ew em jî digerin va me berê xwe da te em ê pirsa xwe ji te bikin te raza em ê xelatê bikin. Ahlen û sahlen ser çavê min ahlen û sahlen. Xweş sal çavê te hezar sal bin. Ev pirsê me tê tê bikişîn yekê bikişîn. Berê ka. Pirsa te mamik derketî yani hizoreyî. Ha. Ez ê şer bêji te raza ez ê xelatê bite. Ji xwe berê anha jî mişekî din pirsî wî bersiva bersiva rast neda. Em ê ji te pirsin. Dibêjî tişeke ye gava tu dibêjî tu ê dişkîne ew çi ye? Gava tu dibêjî. Got tu dibêjî tu tu ê dişkîne ew çi ye? Derew. Na. Gava tu dibêjê tu wê dişkînî. Ha. Xwedê ihtimalat in. Na ma û mamik e bê ihtimalat in. Ha. Gava tu dibêjê. En gava bes te got te şkenand. Ew çi ye? Nav. Nav gine rast be. Na. Bersiva te hîn dawî çi ye? Dawî dawî tu dibê çi? Ez bêjim derew. Em pê xweş bûm dîtina te. Ka tu dawî di riya televîzyona me tu çi dixwazî bêjî? Gotina te çi ye? Ez gelekî spasiya we dikim û ez kêfxweş im bo rê gewne û tê na milet. Serê me bo bilind e ez spasiya we dikim ser vî karê we. Belê saet xweş em ji kêfxweş bûm dîtina te saet xweş. Em malî ave saz. Serê min ya ehlen û sahlen. Merhaba şer, merhaba quwet be. Çawa ne baş rahat. Sala gelkî xêrê. Sağ Ya hela xêr hat. Ser çavêm heval. Sağ valla. Ka ya dê meşîn ya dê meşîn. Ew bi deha ya dê. Kerem baş rahat baş te dora xwe giş kirî şinkayî. İnşallah elhamdülillah giş a welatı. Berê wala ji me ji berê xwe da te me dîte vê yekê te ban dikir te çi ban dikir te digot çi? Bexdûnis heye, cercîr heye, xes hene, tibir hene, parparê heye. Wan wekê me jî derketin. Ka ka esarê wan çawa te ban dikir te digot. Esarê wan a erzan in. Berî niha ka me 50 dan bûyî di do 50. Di baqi 50. Di baqi 5000 e. Wala ji xwe em jî dihatin îro matin bazara. Ya ahle û sale. Me berê xwe da te. Ya ahle û sale. Me dîte ban dike û dengê te me kişand. Ser çavê min ya ahle û sale. Gelkî bi xêrê. Kam te nas kir navê te bi xêr û tu ji kû de kê yî? Navê min Kamîran e, ez ji Hilêliyê min û ez ji Hilêliyê çêbûm ez xelkê Qamişlo min. Berê ser çava. Û te ev kar aya çi kengî dikir? Xuda ma dikarê bê ev 25 sal, 27 sal. Û tu dirin tu bazarê dinya hew bes tê Na em ê li sûka Lehdê tenê li vê de sûka Hetîn. Bes sûka a Ereboka jî dibêjin ne? Sûka Ereboka. Û ji xwe her yekşem yanî hele lehecî Dibê bazarek de. Û wekî din rojê din tu çi dikir? Em dîsa jî vî karî dikin. Elhamdulillah. Mehel mehel te heye. Em bes sêmenî xidra hene. Berê quwet bi ji te re û saeta we jî xweş be, sax be. Em televîzyona Rojavanê. Ser çavê min. Sax be, çavê te neyêşe. Pirs û xelat me re ye. Kerem bike van. Van bûn mêvanê we. Ya lew sale. Me gelek pirs hazir kiribûn tu pirs tenê mane. Têkê ji wan bikişî. Te razamê xelatê din. Ev kerem bike. Ama bile. Kavê ya. Berê Şêx Seîd. Şêx Seîd dibêje li hemberî artêşa kişan dewletê bi dest şoreş û serhildanê kir. Şêx Seîd berî niha li Îranê bû kar kir û û hat Tirkî li li Tirka wî na şehîd xistin. Erê ca ew pirsa me dibêje ji alê yanî dibêje li dijî kijan dewletê bû şoreş û serhildan kir. Ez îhtîmalatan ji te bêjim. Kerem bik. Dibêje Tirkiye, Îraq, Îran, Sûriye. Na ne Sûrî ye. Ne Iraqê jî Îran ya Îranî ya Tirkî ye. Îca tu dibêjî kijan ji wan e? Ama bela Tirkî be. Tu dibêje dijî dewleta Tirkî serhildan kir. Şoreş li wê derê kir. Şoreşa wî li wê derê bû, li wê derê şehîd ket. Ew te te bi Şêx Seîd te bihîstî ne? Şêx Seîd me bihîstî, me bi Qadî Mihemed bihîstî, me bi teva bihîstî. Lê ji xwe vana jî giş pêşengê Kurdan, pêşengê me ne. Pêşengê me ne erê wela. Erê rast. Tu tu çi ser wan zani? Şike ser wana zanim ewana em bi wa henin. Ewana Kurd in em jî bi wa henin. Ji wan jî serhildan kir ji bo mavê Kurda, ji bo zimanên Kurdî. Berê ji xwe bersiva te jî rast bû. Tu bi ser ket em ê xelatê bidin te. Me got belkî em te bixesirînin tu hinekî şikayî. Ya ehlen û sehlen te bi dil ber we ye. Wella spas em ê xelata te bidin te. Kerem ev xelata te ye. Saet xweş. Sax be, saeta te jî xweş be. Ti dawî de gotina te çi ye? Gotina me hema go em tev di yek bin, ti kes nikarî bi me. Û em yekîtiyê dixwazin înşallah û serkeftin a me yî. Çiqa dijmin me aciz bike jî nikarê me aciz bike. Em man û em ê bibînin jî. Berê ji xwe te behsa dijmin jî kir, em rewş rojê dawî de em dibînin ev şerekî taybet ser me dimeşîne. Tu ji bo wan çi dixwazî bêjî? Belê heval evana gi çîrok in em natirsin. Bi ser axa xwe nên. Wela welatê xerîbê yanî ê Ewropa giş me re vekirî bûn em mal bê derê. Me qîma xwe vê neanî û em ê bibînin. İnşallah Kurdistan nêzîk e. Berê wela inşallah. Ji xwe berê em ê bi dawî jî berê ma te got ev şinkaya a welatê. Erê a welatê wey. Tu qas hiş welat. Erê wela ez pê bi girêdayî ma min. Rast. Her bijî ji te re serkeftin ji te re saeta te xweş be. Ser çavê min heba. Kêf xweş bûn dîtina te saet xweş. Merhaba, merhaba, kuvvet be, merhaba şöyle, merhaba şöyle, merhaba. Kuvvet be, çawan baş rahat. Çavê min hatî ser serê min. Çawan ya bû? Sağ bû, sağ bû, saeta ew xweş bû. Wala em ser dengê te hatî, te ban dikir, te digot çi? Ev pelê me delal û dengê me zelal e. Pelê me şixulê tiltemir in. Ê Xabûrê. Delal, pelê delal û dengê zelal. Dengê zelal. Wala her bijî ji we re. Bijî te jî re, ser serê min hatî, ser çavê min. Wê sağ kam te nas bikin, navê te xêr? Ez Mihemed Brahîm. Ez bajarê Qamişlo min. Te nas kir? Cîwarê me li Amûdê. Te tu Qamişlo tu zû di jiyan dikir. Ah, em li Qamişlo çêbûn eh. Berê ser çava û ka tu çi kayî dikir? Te ev karaya dikir? Wextê pelay, wextê mûsimê. Her mûsim mûsim, wextê ecûra, wextê kerez, wextê mişmişa, wextê loziyê. Ha çi derdikeve tu wî wana Mûsim eh. Şixulê min fêkî. Eh, şixulê min fêkî. Ji pê fêkî ez naşixulim. Şixulê te xweş e wele. Berê. Navê bernamejê me bersiva rast e. Me gelek pirs hazir kirine. Gotera zatê xelatê bira. İnşallah ez bira. Xwe tê bikişîne. Ji ber pirsa dawî maye. Em ê şe bikin. Pirsa me jî mamik maye. Berê ana me ji geleka pirsî. Stran na. Na hezore yani. Yalla hezore tamam. Berê ana me ji geleka pirsî bersiva rast neda. Xwe va me berê xwe da. Ser çavê min. Mamka me nîvê heftê dibêje gote deng kir te wê şikenand. Deng kir te wê şikenand. Bes e got te wê şikenand. Ew çi ye? Ekîd ne dar e. Çiye? Ekîd ne dar, dar têşkenandin bêdeng e. Dibêje te te deng kir te Sadiq اتصال bi Sadiq tune ye. Va va. Ekîz diyarî nadim te xêwazê bêjim. Tu bêj wa sûkê de yê. Kurmancî? Kurmancî. Sukut. Na kurmancî. Sukut çi sukut bi erebî ye. E? Na. Neştexil. Na. Xêwazê bêjim diyarî ji min re nivêvî. Erê hezkirin wê dişkîn. Bêdengî jî ew jî tê gotin. Sukut e. Bêdengî semt e. Semt e, semt bi erebî. Sukut, sukut tu disekini. Ha hew. Ê ka te got Heyo bêdengî. Baş û. Baş çawa baş xwe bersiva Rast e. jî bêdengî ye. Rast e. Bi mala Xwedê se cariya me. Ya ji rebeyim. Ji birçek baxin şebab. Birçek baxin. Awlo mala mala. Abalê te re behîmî ser got. Ez ê ez ê kîlok pel bidim. Ne, awlo. Ya xî diyarî ji te re xêrê jî. Ya xî çê nabe me me berê xwe dawî. Ya xî berê xwe dayî cami ya xî nefsî bê. Ya xî nazê wilo bite dimiş te pakê jî ji te. Şerê kavê xelata yû Aba ev xelata Xêra wê bibî. Ser çavê min. Xelata te me da te Xweş helal. Xweş helal. Berî kamerayê nikare bara dû min. Tu hiç qas ya du nas kir. Hadi zû dey. Erê wala dost. Û qalek. Erê wala. Wala her bir şey xwe tu seket xelata te jî babalê te. Xweş helal bijêre. Ser serê min. Ala rast. Dayî dayî çi dixwaz bêje. Wala kêfiya xweş hatina we hatim ez kêfa bitê. Wilo ev çika we gelkî xweş e bernamecê we gelkî xweş e. Saeta we xweş û kêfa alemê tîn. Xwedê Saeta te jî xweş be em kêfxweş bû jî ta te qatê te saet xweş. Ka got ta xwenî dijî bêj a destpêkê te band kir te digot çi? Werin pelê delal û dengê zelal. Werin pelê delal. Allahu Ekber mele bandê qusura ava. Ya bak xêra wê bî. Ez baş Xêra wê. Wê temaşevanê me vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin, me bersifa rast girt û me xelatê xwe jî bela kirin. Me re bin heta heftîk din hûn mînin bi xêr û xweşiyê din.